Di her şêweyekê de hindê rengan şêwazê çêkirinê jî ciyekî girîng digire. Hunermend Haydar Ekînek jî di nîgarên xwe de bêtir bi çêkirina şêwazê xwe balê dikişîne. Li Stenbolê di pêşengeha wî ya dawî da jî ev yek diyar dibe. Li ew di sala 1967 da dema li Wanê ji dayîk dibe êş û dildariya xwe bi tevahî di nav hunerê xwe da tîne ziman û eva 35 salê jî li Stenbolê jiyana xwe didomîne. Ekînek di destpêka hunerê xwe da heta niha bêtirî 1000 tablo çêkiriye. Lê ew hê jî xebatê xwe bi eşqeka mezin berdewam dike û ew şêwazê hunerê xwe jî wiha tîne ziman. Mexa pê mera xêz dikin, mera jî mera naxa bû tarz, mera bû akin, ez kara xwe pê mexa, pê mera çê dikim. Ez tenê me heta niha jî dunyayê her dere he, naxa ez viyanê bûm, ez çûme viyanayê, îro viyanayê xelat bû hatim derê. Jin an jî azadiya jinê di hunerê Ekînek da babeta herî serekê ye. Ew gora sor jî ji bo azadiya jinê wek sembolek dibîne û di pêşengehê da jî gora sor îmza dike. Gelek kesên navdar û hunerhez li vê derê hatin bahev û li ser hunerê wî jî fikr û ramanên xwe diyar kirin. Ji vana yek kes jî hunermenda Kurd Tara Mamadova ye. Haydar Ekînek ji bo min dostekî ye. Min wî bi hunera wî ya resmê nas kir. Wek hûn jî dibînin bi tarzekî mixê, yani bi mixê van resma çê dike. Gava ku min wêneyê wî dît ez mam heyran. Çiviyle yapmış olduğu sanat eserleri... Ev hunerê ku bi zimar pêk anî a rastî mirov ra dikişe hundirê xwe. Eva şewazekî cuda ye û li gor min behreke mezin e. Ji bo min tiştekî girîng ji babetên wî ku li ser jinê çêkiriye. Di gelek nîgarên wî de tundiyê ser jinê jî em dikarin bibînin. Haydar Ekînek heta niha li gelek bajarên Herêma Kurdan û Tirkiye pêşengehê xwe vekiriye. Li welatê biyanî London, Viyana, Norveç, Avustralya, Dubay û li hin derên din jî di pêşengehan da berhemên xwe nîşan daye. Lê ana di armanca wî de Amerîka heye. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Stenbol.